Belê em ji mijara avê em vê carê bi trafîkê dewam bikin. Li gorî biryara trafîkê wê ji destpêka meha heft ango meha tîrmehê ve çûn û hatina motoran li parêzgeha Hesekê bi carekê de were qedexekirin ango qedexe bibe. Di derbarê sedema derxistina vê biryarê de Rêveberiya Trafîka Girkêlegê Rêzan Ehmed ji televîzyona me Ronahî TV re axivî. Rêzan Ehmed got demên dawiyê de li herêmê piraniya qezeyên ku çêbûne ji ber mijara motoran bû, ev yek jî li nava civakê bertekeke zêde bi xwe re daye avakirin û ev bûye sedema ku biryareke bi vî awayî jî were dayîn. Belê temaşevan û bînerê me di vê demê dawî de biryar hate girtin ku çûn û hatin yan jî lev û tevgera hemû matoran li hemû bajarên Rojavayê Kurdistanê dê were qedexekirin. Ne tenê li Rojavayê Kurdistanê lê li parêzgeha Hesekê ev biryar hatiye girtin ku ji meha hefta û şon de ev biryar êdî li ser rûyê erdê têye pêkanîn. Da ku em sedemê vê biryarê nas bikin, armanc ji vê biryarê nas bikin, çima di vê demê de ev biryar hate girtin niha Rêzan Ehmed bi me re ji trafîka bajarê Girgelekê. Birêz Rêzan dema we baş be get û kerem kî viderê. Yanî me jî niha behsê kir ku biryar hatiye girtin û tê payîn ku ji meha heftan de li ser rûyê erdê jî pê têye pêkanîn. Yanî armanca sereke ji vê biryarê çi ye ku çûn û hatina hemû matoran li bajarên Rojavayê Kurdistanê têne qedexekirin? Ji xwe destpêkê ez bi xêrhatina ragihandina ronahî dikim û ya temaşevanan jî. Weke hûn ji xwe hûn dizanin ev demek bû parêzgeha Hesekê biryarek derxist ji bo meseta qedexekirina matora li ser mistewa îdarî ya ya Hesekê. Ya dî jî bi rastî demê tarî de mator gelekî bûne îzhacî ji milet re. Gelek şekwe jî hatine ser wa û milet nerazibûna xwe jî da diyarkirin. Ya dî jî ew xwe ala esas tenfîzayê ne fewrî bê piştre Parêzgarê Hesekê biryara xwe edilandin û got bila mehek muhlet dane va va xelka çiyê mekatibê wa bin yê cihê kirîfirotinê an yê xudanê wan nake ji bo icraatê xwe îhtîrazî bikin ji bo di yekê meha yê hefta dikevê carê tenfîzê de û wê dest pê bikin ji bo girtina wan nake. Bi rastî gor em em çopênin û aniha gor girkê legê û mistewa ser gundê dordora wê ne jî vê vê mehê de nîzî 25 qezaya çêbûa. Di ji wa 25 qezaya 12 jê teref mator in. Bêtirî xwe jî ev çi ji ber çi qeza çêdibe mator bi ser'eka netebîî tê ajokirin. Yanî mator bûa mezderê diziyê, bûa mezderê teşlîhê, bûa mezderê her tiştî. Yanî tu çi terefî dibînê, dibînê ku mator wê wê ew terefeke tê de. Kesekî feqîr heye li ser matoran diçi karê xwe û tê. Yanî ev kesên ku em behsê dikin li ser matoran çi karê xwe û tên beşekî feqîr e. Li hember va hûn ê çi bikin? Niha em dibêjin yê feqîr. Yê feqîr em jî ber çavar derbas dikin lê bi rastî mator yanî Carna kurî wî feqîr bi xwe jî tê tê wê pirsgirêkê dike yanî. Çi qeza bê, çi meselê diziyê bê, çi ev tişt hene yanî. Yanî kurî wî feqîr jî tê wê mişkilê dike. Me jî dike wê wî mewqifî de û ehlê xwe jî dike wî mewqifî de. Bi rastî mator lazim e hedek were ji were danîn. Yanî ji ber nema halo dibe. Yanî tu mator te digirê, tu heyvekê dikê di hezê de û te te cezayê mezin jî dilê dixê. Wextê tu wî derxê, derkevê nefsa wê wê pirsgirêkê dîsekê.